دم باش خوندەکارین هێژا و دەلال هون چاوانە ئینشاڵڵا هون تەبدە باشن وانەیە ئیرۆ لەسەر دیرۆکا مەدانە یانژی کۆنفیدراسیۆنا مەدان ئەم بهەورە لەسەر ڕووپەلا 104 vekin di sala hezarî berî zayînê de Aşûr digihên asteka herî bilind di herêmê de. Aşûr gelek bandora wan gelekî li derdora wan hebû gelek ziyan û zilm û zordarî daye kesên derdorê. Bi taybetî kî Med. Med destpêkê çawa bûn ji xwe ne konfîdrasyon bû weke hêzanê biçûçik bû weke êl û eşîra bi hev re jiyan dikirin. Dema got êrîşên Aşûran bi ser wan de dihatin her carekê gelek ji wan hatine kuştin hinek ji wan jî koçber dibûn. Çima ji xwe êrîşî wan dikirin ji ber dewlemendiya xaka medan em hemî jî zanin xaka Mezopotamiya gelekî dewlemend e bi berhema. Ji ber vê yekê jî timî Aşûra êrîş birine ser wan ji bo goçin wî welatê jî yan wê herêmê jî bikine bin desthilatdariya xwe de. Lê Med piştî ku Aşûr êrîşî wan dikin û gelek mirov ji wan têne kuştin çi dikin di rê tenê li pêşiya wan dinên. Ya wê koletiyê bipejirînin û yan jî wê çi bikin wê şerê xwe bikin heta got bikine azadiya xwe. Ji xwe çi kirin konfîdrasyonek çêkirin ji hemû êlên Kurdî çi kirin êdî êrîşî Aşûran kirin. Ev konfîdrasyon çawa bû wek hevî têde hebû rola desthilatdariyê têde tune bû. Êdî piştî got êrîşî Aşûran dikin ji xwe dema çar qiralan de derbas bê. Berî ku em derbasî navê wan qiralan bibin em ê bibînin ka bandora felsefeya Zeredeşt li ser vê konfîdrasyonê çi bû. Rûpela di peyra 105 bandora felsefeya Zeredeşt li ser medan. Ji hêla hişmendî ve ji xwe Zeredeşt destpêkê wata navî wîna bêjin bê ava zêr e. Zeredeşt yanî zêrê zer yan jî ava zêr jê re bêjin. Ev Zeredeşt pêxemberek e gelekî Kurd weke bê bandora Zeredeşt li ser Kurda hebû ji hêla hişmendî ve konfîdrasyona meda li ser bîngehê felsefeya Zeredeşt ava bûye û li ser bîngehê felsefeya Zeredeşt jî mezin bûye û hatiye xuya kirin. Yanî goneş felsefeya Zeredeşt ve belkî agahî li ser medan kêm bane. Li ser çi direkizênê dualîzm, başî û xirabî yan jê em jê re bêjin xêr û şer di ronahî û tarîtî li cem heye. Yanî dirê li pêşiya te ne ya tê çê riya baş yan jî tê riya xerab li gorî fikrê xwe têde bimeşê. Bermahiyên çanda Neolîtîk jî bi bermahiyên bi çanda Zeredeşt ve felsefeya wî ve girêdayî ye. Çima ji ber got her du jî pîrozin jore biçekê jî daxin ji bo hûn jî bibînin. Bê felsefeya Zeredeşt konfîdrasyona medan wê agahî li ser kêm bane. û cara yekem li Kurdistanê hişmendiyek li ser bîngehê welatparêziyê ava dibe êlên ev hemû êlên Kurdiyê di nava hev de hevgirtinek çêkirine hemî jî li ser çi li ser felsefeya Zeredeşt fêr bûne. Rêgezên felsefeya Zeredeşt gelek rêgez jî li cemê hene kan bibînin bi hev re bêçûçine ya yekê vîna azad. Rêgezên felsefeya Zeredeşt ya yekê vîna azad civaka bi sinc ji xwe got civak bê sinc bê wê civakeka xirab bê wek heviya jin û mêr daîmî ji dibêjê bê divê jin û mêr weke hev bin ti cudahî di navbera wan de tune bê her tim divê em di rengê berxwedaniyê de bin. 5 rêzdarî li hember xweza û lawran divê em çawa em qîmetê mirova ji digirin qîmetê wan şînatiya û lawran jî divê pîroz werne dîtin. Kuştin û zilim gunehin. Di rêgezên Zeredeşt de dibêjê kesê yanî kesekî bikujê ev guneha zilmê neka ya hefta jî soz pîroz e. Dema ku te sozek da divê dilgorî wê soza xwe bî. 8 jiyan li ser du bendeya ava bûye diyalektik me got di dualîzm cem heye xirabî heye û başî heye yan jî ronahî û tarîtî. Yan niha jî bêjî çi baş bihizira
ev sê gotinên ku Zeredeşt gotina ji xwe divê em ciyana xwe de jî bikar bînin baş bihizre xweş biaxive û rast pêk bînin. Bi vî awayî em digihine dawiya vê waneyê em herin bi hev re pirsên nirxandinê çareser bikin. Rûpela 106 vekin. Yayekê dibêje sînorên medan li ser nexşeyê nîşan bike. Ji xwe nexşe li cem we ser pirtûkê jî heye karin bine ser. Ez ê ji we re bêjim li Rojhilat çi heye? Welatê Partan heye. Lê Rojava çi heye? Mezopotamya Jorîna. Lê me got Rojava û Mezopotamya Jorîna li başûr kendava Besraya û li bakur jî heya Derya Xezir dirêj dibe. Pirsa di duwa ji ber çi sedeman Konfederasyona Medan hate avakirin. Me got çima Konfederasyona Medan hate avakirin? Destpêkê çawa bû me got civak nêçûçik bûn xweseriya xwe yan ji ser xwebûna xwe cuda cuda dimeşandin. Ji ber êrîşên aşûran her timî li ser welatên medan hebûn ji ber xaka wê ya biberhem êdî medan çi kirin? Konfederasyonek ava kirin gotin got vê em li dijî van êrîşan bisekinin. Êrîşekê êrîşê aşûran. Pirsa siya çima felsefeya Zeredeşt weke berdewamiya çanda Neolîtîk tê pejrandin me got xwe her dû hevdû temam dikin yan jî em karin bêjin bêyî felsefeya Zeredeşt wê agahî li ser şoreşa Neolîtîkê wê kêm banin. Ji ber vê yekê yani her du jî pîroz têne dîtin. Ya çara felsefeya Zeredeşt di bîngehê xwe de felsefeya çi ye? Felsefeya ramyarî. Felsefeya Zeredeşt di bîngehê xwe de felsefeya çi ye? Felsefeyeka ramyarî. Ya pênca rêgezên felsefeya Zeredeşt çi ne? Ji xwe menha jî rêgez gotin heşt rêgez bûn. Yayekê vîna azad, civaka bi sinc, wek heviya jin û mêr, berxwedanî, rêzdarî li hember xweza û lawran, kuştin û zilim divê nebê, tu nebê, soz pîroz e, jiyan li ser du bendeyan ava bûye, dualîzm, ya niha jî sê axaftinê wî hene me got divê em jiyana xwe de jî bikar bînin, baş bihizre, xweş biaxive, rast pêk bînin. Ev bûn rêgezên felsefeya Zeredeşt. Bi vî awayî waneya me bi dawî dibe ta waneyeke din û bi hev re bimênin di nava xêr û xweşiyê de.